Belê yanî diyar e şeval sêl ser çar ya evê heyvê bi gotina xudanên pazî şivanê wan rabûye bi dizîna pazê wan li gundekî li dewrûberên Hewlêrê. Diyar e pêştir jî me amaje pê kiribû, roja derbas bû jî me amaje pê kiribû ku xudanên evî pazî daxwaz ji hêzên êmnahiyê kiribû ku Tarîkar û hevkar bin di gel wa de bi hindê ev paze bizivirî te ve çunku pitiriya evî pazî kesekî ne ku ew kese ji pêşmerge bûye. Bi hindê bizanîn ka ev paze çawa hate dîtin we dîsan jî bi hevkarî û harîkariya kê ev paze hate dîtin kak Mîro yanî diyar e dihî te behs kir te daxwaz ji hêzên êmnahiyê kir ku pazê hingo vebîn neve. Ev rû kengo paz dîtin ku çi peyam e? Pêşekî û xêrana hingo dikeyn. Belê li dûnê ew me rê hatiye dizîn. Spêdê biraderê jî telefon kir got waza me rikê li mentîqa gundê Ezaqûnya. A Dustep gundê Dustep em spêdê zûyê tatiyê re me reke me wê girti her sê dizeke jî. Çito me rîna bê heb dizeke û her sê dige me ridabîn û me reke me wê girti û zor spasiya asayîşê ji kin zor hawkariya me kir rastî. Spasiya hikûmeta herêm dikeyn. Yanî hinde tiştê hey ege asayîş û meselen polîs û mikafea û ewane rastî Eziyeteke zor me we xwar. No elhamdulillah tişteke jî keşif bî û spas bo bira gewreş. Spas. Bo ew qadir ka te çi heye bêjî evro ke ew paza hate dîtin ku dihî jî bo me dabû diyar kirin ku ev paza pitiriyayê pêşmergekî bûye ku mal û halê wî hemî ev e bûye. Belê me bî. Evro ke hate meselen kesên tawanbar hatine desteserkirin hingo çi peyamek heye? Em peyama peyama min em min bes ew hinde dişêm bêjim. Zor zor memnûn û dam û dezgahêt hikûmetê me. Zor zor sipas bo bo hikûmeta asayîşa me ya xebat. Zor zor sipas bo kak Barzan. Hemû dam û dezgahêt hikûmetê hatine ser xet û heywanê min destgîr kir û diz girtin û heywan girt û hemû tişt girt û ez memnûnê wan im û heta heta hetayê. Me ew hinde wê hey zor memnûn bo hingo jî hingo jî her kwê kêşay. Hingo dige me zehmet kewte me ew hinde wayî çi tiştekî dî min niye. Dest xweş be. Zor spas. Zor memnûn. Zor spas. Yanî diyar e ev e piştî bijîn zivirandina pazê wan ev ê hatiye dizîn ji aliyê şivanê wan ve diyar e noke tawanbar di desteserkirîne ji aliyê asayîşa xebat ve bingehê xebat ve ve dîsan jî çawan ewan behs kir ku ew bi hevkarî û harîkariya asayîşa Hewlêrê ev dize hatine destnîşankirin û dîsan jî Dest bi ser wî malî de hatiye girtin yan ji wî pazî de hatiye girtin ew ê ku ji aliyê wan ve hatiye dizîn. Belê.